دل خوینه پۆمپەی هەموو لاشەمەتکێ ئۆکسیجەن و ئادانە دگهێنێ هەموو شانیان ئەف تشتێ گۆ بخێراوی ژیانامە بەردەوامە گەرا خوینەیە دل ji çend tebaqeyê masûlkê stûr pêk hatiye li herî derve perîkardiyum ev tebaqa herî zirav dibin wê de endokardiyum ev tebaqa endokardiyum jî dîwarê hindir û diparêze dil parî çar mezela bûye do li banî û do jî li xwarê mezelê banî atriyumin xwîna got tê dil dixwe de top dikin mezelê xwarê ventrîkulin û xwînê jî dil pompeyî derve dikin di navbera hemû çaviyan de waneyên got asê dibin û dihêlin got xwîn tevgerê bikin hene ev wane trîkuspîd mitral pulmoner û aortin xwîna got ji oksîjenê têr gava got gera xwe dilaş de xilas kir çarxeke pompekirinê dest pê dike xwîn berî got beherkê ventrîkula rastê ji atriyuma rastê dikeve hindurê dil de dûvra birêya arterên pulmoner pompeyî kezebê dibe xwîn li vir bi oksîjena got biriya bêhvedanê re hatiya paqij dibe xwîna ji oksîjenê têr dikeve atriyuma çapê û ji vir derbasî ventrîkula çapê dibe xwîna paqij dûvre birêya damarê xwînber aort pompeyî hemû laşî dibe her lêxistina dil de ev pêvajo berdewam e û ti caran nasekine dil di rojê de 100,000 carî lê dixe di salê de 40 milyon carî û di jiyaneke teqrîbî de jî nêzîkê 3 milyon cara gelek mercê got lêxistina dil xerab bikin hene ev tişt ji enfarktûsa miyokard yan ji krîza dil heta tansiyona zêda û nexweşiya dil têne guhertin wekî dî kelecan û egzersîz jî dikarin lêxistina dil biguherin pergela gera xwînê ji damarên cûr bi cûr pêk tê dilaş da li ser 60,000 milîra ji damar arter û ji damarên porpere tê holê dil pompeya di navenda vê pergalê de ye